ji pêncera xwe ve bûme bîndarê tîna pepûka buhar û awazên şalûl û bilbilên dilşad. Dibînim kulîlkên nû ve hatî, hêlîna şadbûna dilên evînkêş, bûne lêstokên perhîk û perwana. û ez dûr ve diçûm bi mijûl û raman, di nav sawîrên kûr bar dibûm. Ji pêncera xwe ve dît borîne heyv û sal, bi her çar demsalên xwe, ji harbûna bayê reş û kur û zivistana pisar û qeres. Tirsiya minê zikmakî bû, bibim ji payîz bêzar û qeles. û dibin baranek hûr, pelên helwişî bidim hev. Ji pêncera xwe ve dibînim ezman tarî, heyva spîndar winda, di nav rewrewên ewrên derdkêş, bûme şevgir di şevînên ciwaniya xwe. De hinek ba berbaskên firuştan hilmijim, heye carek bibim dilgeş, di nav stêran tîşkan biweşînim û pêxweşiya çavan bînim ji der. Ji pêncera xwe ve birûgeş rok hat ji der dibînim. Ji pêncera xwe ve dibînim birûgeş rok hat ji der, berbang û hîn hiş tevlî hev. Kak û newêr û qerem kirim, pêk anînên hêviyên pûç. Dipirsim heye rabim ji nav piya, bûme di nav hesran ziyanok û ji rondikên tûj çav boya axpejîn. û pêçan di nav xêz û hêlên destê xwe hestên tengezar. û pêçan di nav xêz û hêlên destê xwe hestên tengezar.